بله پیواژویا هەڵبژاردنên 2023 هەلوێستا پارتiyên Kurdistanî ji Diyarbekirê serokê Platforma Demokratên Kurd PDK Bakur Sertaç Bûcak mêvanê min e silav bû tekekê Sertaç kek Sertaç proseya hilbijartinê destpê kiriye destpêkê de bizanibim sekna PDK Bakur di vê proseya hilbijartinan de çawa ye. Naha em dixwazin li gel Partiyên Kurdistanî blokekî ava bikin û ji bo wî jî em dixebitin ne tenê ji bo helbijartinê em dixwazin mabênê Partiyên Kurdistanî îttifaqekî mayende çêbibe û xebatê me ji bo çêkirina îttifaqekî mayende ji bo çareserkirina Pirsa Kurd e û ji bo wî xebata me berdewam e û yekça em şeş partî niha hatine bahevdû me hefteyê borî konferansekî li ser Rojhilatê Kurdistan pêk anî û peywendî mabeyne me da berdewam e û em dixwazin hemû partiyên Kurdistanî li nav îttifaqekî mayende da bejdar bin ew xebatê me hîn nehatiye dawî berdewam e. Ew şeş aliyên ku tu bi nav dike kîjan alînekek Sertaç ê ku yani pêngav ji bo îttifaqê avê Belê niha belê emin Partiya Azadiya Kurdistan Pak PSK û Tevgerê Demokrat Hakpar ew û Partî Demokratîk Kurd KDP ye yani şeş partî em behevran e. Kek Sertaç niha ji alî Hakparê ve ji alî Pakê ve jî daxwaza pêkanîna navendeke partiyên Kurdistanî ku hatî kirin heye cenabê te jî vê daxwazê tîne ziman niha gelo pêkanîna navendeke partiyên Kurdistanî çi bandorê proseya hilbijartinan de dikare bike. Niha li gor biryara dawî a kongreyê me hem daha hem yanzde em PDK Bakur me tim behsa navendekî Xurd ê Partiyên Kurdistanî me ji bo wî xebat kir. Niha wextekî ew navend çêbe ew navend dikare li hemû tiştên ku girêdariya Pirsa Kurd bibe wekî aliyekî siyasî Xurd. Kek Sertaç her Ji bo wiha hilbijartinê jî ji bo kerem kek meseleyê helbijartinê hîn nehatiye rojeva me wextekî hat rojevê me em ê ser wî jî hemû behevra bipeyivin. Kek Sertaç niha kek Düzgün Kaplan serokê Hakparê seredana partiyên Kurdistanî kir li gel cenabê te jî civîn ku li darxistin hebû wekî nûçe di Kurdistan 24 jî belav bû ew îro jî kekeyî Düzgün pêşniyara xwe dubare kir ew dixwazin ku navendeka Kurdistanî çêbe Hakpar mafê wê hilbijartinê heye wekî PDK Bakur hûn piştgiriyê didine yani mafê beşdariyê ya Hakparê di hilbijartinê de. Em ê bîstî yekî vî mêhê de civînekî mezin heye hemû partiyên Kurdistanî li vî civînê de bejdar bin û li vî civînê de em hemû helwestê xwe li ser meseleyê helbijartinê de em ê diyar bikin. Lê min niha birêz Düzgün Kaplan guhdarî kir hinek tohmetan nav de hebû yani digot işte bila ji bo du sê kursiyam bila neçin nav parlamento da bejdar nebin yan jî hinek kesere îttifaq çê nekin ewa tiştekî nexweş e pêş civînê giştî de mesela min diho birêzan delegasyonê Hakparê re jî got me nêzîkî 4-5 car li Enqere Hakpar ziyaret kir û min bi xwe wekî şexs taybet li Diyarbekir jî gelek caran birayê me yên Hakpar me ziyaret kir ku em ê behevra navendekî Partiyên Kurdistanî çê bikin. Mixabin heta îro
او بجداریا حق پر پیک نهات لی دهو هاتن زیارتا ما ام گوهاتن سیاستی نوانان دا جمع تثبیت کرد امی بیشتی یکی وی مهیدا امی وارن باهدو انجام او جیوین چید و ام ایرو دا نکارن تشتک ببیشن. ام دکارن ببیشن که که سرتاج گر ناوندکی وسا درست ببه دی پروسیا حل بجارتنان دجی جبو پیوندی لگل اتفاقین دن او ناوندا کردستانی به هفو دوره دی تف بگره؟ وقتا کی ناوندی کی اوسا چی به تیسیرا وی ناوندی سر سیاستی کرد لکردستانا باکور چید به او دکاره رولکی پوزیتیف بلیزه جبر که او ناوند دبه عالیه کی سیاسی. دوی پروسیا حل بجارتنان ده گلو ev sekna HDP ji got HDP dixwaze bi Partiyên Kurdistanî re tifaqekê ava bike wekî PDK Bakur sekna we çi yekekê sertaç? Emê sevî mesele wextakî navendekî bi giştî girseyî li gel hemû Partiyên Kurdistanî çêbû em dikarin li gel her kesî bipeyivin û müzakere bikin ama ew navend nehatiye rojevê bo wî yekî Almanca me xebata me ew ku wekî PDK Bakur pêk anîna ew navend e. Ew têwê wate yekekê sertaç ku wekî PDK Bakur bi HDP re tifaqeke ku HDP weke Tifaqa Kurdistanî bi nav dike PDK Bakur nêzîkahiyekê bi serê xwe li gel HDP nadêne. Em wekî PDK Bakur ji bo navenda Partiyên Kurdistanî nuka dixebitin û aliyê HDP alî tu kes heta niha ji me re ji bo navenda Kurdistanî ku em hemû bahevdûne pêşniyarîkî wisa nehatiye ji bo wî yekî rojeva me niha damezrandina pêkanîna navendekî Kurdistanî ê mayende ye. Wextekî ew îttifaqekî mayende çêbû ew îttifaq dikare ser hemû tiştên siyasî de biryar bide. Kek sertaş girêdayî hilbijartinên Tirkiye gerem bigirine destan wiha mijara fermîbûna zimanê Kurdî tê rojevê hin alî sekna xwe diyar dikin wekî Dêva wekî Partiya Gelecekê sekna CHP de wekî hin guhertin hene gelo fermîbûna zimanê Kurdî di vê hilbijartinê de di vê mijarek giring ger dîtina te bikirin? Niha ew şeş kolî bi Tirkî dibêjin altılı masa walan zagonekî bingehî hazir kirin amade kirin lê mixabin ser pirsa Kurd ser zimanê Kurdî ser perwerdeyî bi zimanê Kurdî tu tişt nehatiye pêşniyar kirin eva kemasiyekî mezin e lê em dizanin wekî Partiyên Deva wekî Partiyên Gelecek wanan serpirsa Kurdî gelek pozitifin ama wanan bi serê xwe nakevin helbijartinê wekî Partiyên şeş kolî dikevin helbijartinê de û mixabin serpirsa Kurd ser çanda Kurd ser perwerdeyê bi zimanê Kurd tiştek nîne ji bo wî yekî jî em wekî aliyê Kurdî sevî mesele bi taybet bixebitin herî kêmtir yek perwerdeyî bi zimanê Kurdî du naskirina hebûna milletî Kurd li nav sunêrên dewletê Tirkiye û fermîbûna zimanê Kurdî wekî zimanê duwemîn li Tirkiye servî daxwazanan emî bixebitin wekî Partiyên Kurdistanê û ez hêvîdarim Partiyên Demokrat li Tirkiye jî piştgiriya ew daxwazê me aliyên siyasî bikin. Ger li ser van mijaran kekê sertaç yani nêzîkahî di nav Partiyên Kurdistanî de çêbû navendekî wisa hate durust kirin gelo hûn dê seredana Partiyên Tirkiyeyê jî bikin ji bonî ragihandina van daxwazên xwe?
بله daha vaxtaki tiştiki olsa be tespit kirin em via tiştiki gelek normal o şartajı em bir daxwazi xa hemû partiyên Türkiye pêşkêş bikin û li gel ew partiyên ku nêzîkî ew daxwazanin em dikarin li gel wan sevî mesele bipeyvin. Lê ez pêşî de dizanim Partiya Deva û Gelecek gelek caran li gel me jî axivî sevî mesele me ji wanan re ji got û va demin dawî da Partiya Deva carekî din daha ew daxwaza xwe daxwazî ku wekî daxwazê me ne jî ji bo pêşveçûyînê ji bo demokratîzebûna Tirkiye ji bo normalizebûna Pesakot ji bo wî ew tiştanan hate rojevê lê wekî partî şeş partî wekî şeş kolî ku wekî muhalefet tê hesibandin hemberî hikûmetê ew tiştanan serkodan tiştek nîne maalesef bixabin. بله سپاسیاتت که کی سرتاج بوجاک سروک پلتفرما دموکراتین کرد PDK باکور